Bultena Kurdî ji Orient News êvar baş temaşevanên hêja û destpêkê da sernûçe. Pakrewan û birîndar di teqîna Efrînê de û penaberên kampa Efrînê giliyên kêmbûna alavên zivistanê dikin. Li Kobanê û Serêkaniyê pevçûn û operasyona aşitiyê di navbera Tirkiye û PKK'ê de nêzik dibe. Aldar Xelîl dibêje, çareserkirina krîza Sûrî li Mosko ye û di hundir Partiya Yeketiya Demokrata Kurd de parçe bûn. Duh piştî nîvro rokêtek li xala kontrola YPG li gundê Qetmê yê Efrînê ket û di encamê de pênc kes hatin kuştin û sê kesên din jî birîndar ketin û ji bo nexweşxaneya Aferîn ya bajarê Efrînê hatin şandin. Li gorî malperên nêzîkî PYD jî ku di nav kuştiyan de sê şervanên YPG û du du sivîl jî hebûn û ta niha nehatin naskirin ku kijan alî ev êrîş pêk aniye. Hêjayê bibîrxistinê ye ku çend rojên borî de Di heman cihî de teqînek çêyê bû û di encamê de çar şervanên YPG û YPJ şehîd ketin û çar sivîlên Ereb jî jiyana xwe ji dest dabûn. Di her wiha de 17 kesên din jî birîndar ketibûn. Li ser rewşa Efrînê seqa li herêmên Efrînê û li piştî hatina bahoza berfê koçberên li kampan di rewşeke zor dijwar de dibînin, bi taybet kêmbûna sûtemeniyê û alavên zivistanê. Li ser vê yekê Rêveberiya Kampên Herêman Efrînê û Rêxistina li Hawarçûnê diyar kirin ku ew hewl dikin ku van alavan peyda bikin, lê hatina vê bahozê zehmetî çêkir. Komîteyên li Hawarçûnê û yên xêrxwaz banga mirovahiyê li her aliyekî dikin ku koçberên Efrînê ji vê bahozê biparêzin. Li gundewarê Serêkaniyê şer û pevçûn di navbera şervanên YPG û çeteyên DAIŞ'ê de rûdan û li gorî nûçegîhanê me kuştî û birîndar di navbera her du aliyan de çêbûn. Li gundên Eliya, Rêhaniye û Rawiyê yê bi ser bajarê Serêkaniyê şer û pevçûnan rûda. Di heman demê de li gundê Xarîta yê bi ser bajarê Til Temir de jî pevçûn di navbera her du aliyan de qewimîn. Duh çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal DAIŞ'ê du êrîş kirin ser hêzên Kurdî li bajarê Kobanî lê êrîşên wan rastî şikestinê hat û hejmareke zêde ji çekdaran jî hatin kuştin. Berdevkê Yekîneyên Parastina Gel YPG li Kobanî Şoreş Tehsîn ji çapemeniyê re ragihand ku ji aliyê YPG'ê ve Pêşmerge û YPJ ziyaneke mezin giha çekdarên DAIŞ'ê, du êrîşên wan jî hatin şikenandin. YPG her wiha ragihand ku gelek çek û cebelxaneyê jî di şer de li ser destê çekdarên DAIŞ'ê ketin destê şervanên YPG. Her li Kobanê ku berxwedana dîrokî ya bi piştgiriya şervanên hêzên Kurdî di roja 180 de dewam dike, ji ber berfê duh êvarê bariya û kolan û çeperên berxwedanê spî bûn. Berfa duh bi şev li Kobanê bariya û kolanên bajêr û çeperên berxwedanê spî kir. Li gel serme û berfê jî duh bi şev şervanên YPJ û YPG li hemberî çeteyan ên dijmin çalakî li dar xistin. Belê temaşevanên hêja bo naskirinê bîtir derbarê rewşa Kobanî aniha li gel me yê nûçegihanê me Welat Bekir li ser sînorê Tirkî û Kobanî. Welat şer li nêzîkî Kaşê Miştenûr gelekî gur bûye. Çi agahî li ba te hene? Welat? Belê Welat dengê me nabîsî? Belê em hewl bikin careke din lê vegerin xuyayê teknîkî pirsgirêkeke teknîkî heye em bultena xwe berdewam bikin. Rojnameya ya bi navê Tirkiye di gotarekê de diyar kir ku Partiya Karkerên Kurdistanê PKK mijara danîna çekan bi dawîbûna şer gengeşe dike. Li gorî heman rojnameyê ku biryarên li herêmên Kurdî li Sûrî û bi taybet li Kobanê hişt ku PKK bi rajeya aşîtiyê bêhtir mijûl bibe û ev yek dê pêk were di destpêka buhara 2015 de. Malpera Hawar ya bi ser Partiya Yekîtiya Demokrat de hevdîtinek li gel şervanekî YPG yê bi navê Jordan Matson weşand û tê de wiha hate diyarkirin. Jordan Matson welatiyekî Emerîkî ye, xwest ku tevlî refên Yekîneyên Parastina Gel bibe, ji ber ku hêzên YPG şer ji bo parastina gelê Rojava û merovatiyê bi tevahî dikin, bê ku cudabûnê di navbera hemî pêkhateyan de çêbikin. Li gorî ajansa Hawar ku Matson da diyarkirin ku ew tevlî refên hêzên YPG bû, ji ber ku tenê YPG şerê çeteyên rêxistina Dewleta Îslamî dike. Her wiha Matson anî ziman ku ew ji destpêka Êlûna 2014 ve derbasî Rojava bûye û li gel hêzên YPG li Kobanê û Şengalê şerê DAIŞ'ê kiriye. Li gorî Matson ku ne tenê ew ji Emerîka hatiye Rojava, lê hejmarek kesên din di nav refên YPG'ê de şer dikin, wek Mathieu Kowalski û John Focus. Di berdewamiya axaftina xwe de li gel Ajansa Hawar, Matson da diyarkirin ku ew hêzên Emerîkî yên di bin ala YPG'ê de şerê çeteyên DAIŞ'ê dikin, bi bîr û bawerî ji bo merovahiyê xebata xwe dikin. Hêjayê bîrxistinê ye ku Jordan Matson navê Serdar Ehmed ji xwe re veqetandiye û ew di şerê li dijî rêxistina Dewleta Îslamî de yê ku li kantona Cezîrê berî demekê qewimî bû birîndar bûbû. Matson dibêje, Ez ê di şerê DAIŞ'ê de berdewam bim. Derbarî mijara Kongreya Mosko serkirdeyê tev dema Aldar Xelîl di diyalogê de ji malpera PYD Rojava re dibêje ku Kurd li ser vê yekê du beş in û tenê vexwendin ji Rêveberiya Xweserî re hatiye. Aldar Xelîl diyar kir ku Rêveberiya Xweserî karîbû gelê Kurd li ser Sûriyê daxe meydana cîhanê wek hêzeke rastî li ser zemînê. Xelîl li ser Kongreya Mosko dibêje ku çareserkirina krîza Sûrî li Mosko ye û dive hemû alî xebat bikin ku ew derfet têkdan nebe. Belê temaşevan hêja careke din em vegerin li ser sînorê Tirkiyê û Kobanî û ji wê derê nûçegihanê me Welat Bekir li gel me ye. Welat tu vê carê dengê me dibîsî? Belê ez dibîzim Ebdo belê. Belê min dixwast destpêkê ji te nas bikim hate ragihandin ku şer li ser kaşê Miştenûr gelekî gur bûye û pir alavên ragihandinê ragihandin ku ala YPG li ser kaşê Miştenûr hate hildan. Çi agahî li ba te hene? Belê Ebdo ew yek ne rast e hildana wek dibê ala YPG li ser kaşê Miştenûr ji ber ku piştî ziyanên mezin gihîştin rêxistina Dewleta Îslamî di hundirê taxên Kobanê de yên başûrê rojhilatê Kobanê. Bi rastî ev doh hewldan bû ji çekdarê Dewleta Îslamî ku ew taxên di bin kontrola hêzên YPG'ê de vegerînin lê ew her du hewldanên wan neçûn serî yek li taxa Miştenûr bû taxa Miştenûr binaniya kaşê Miştenûr e her wiha jî li derdora dibistana reş hewl dan dan lê wek dibêjin hêzên Kurdî dikaribûn bersîva wan bidana. Hate ragihandin ji me re ji hundirê Kobanê ku bêhtirî 20 çekdarên Dewleta Îslamî hatin kuştin, gelek alavên çekên wan hatin wek dibê bi kontrol kirin û termê sê çar birîndar wek dibê kuştiyên DAIŞ'ê di destê hêzên Kurdî de ne. Ev hewldanek bû ta nuha şer û bevçûn berdewam in li derdora Kaşê Miştenûr. Ew hate ragihandin ez bawer dikim taxa Taxa Miştenûr, ew taxa Miştenûr binaniya kaşê Miştenûr e, ne ne bi xwe kaşê Miştenûr e. Gotin li ser vê mijarê bû. Ji aliyê xwe ve çekdarên Dewleta Îslamî hewl dan ku wek dibê wê zexta hêzên Kurdî li ser li ser çekdarên Dewleta Îslamî li Rojhilat wek kêm bikin. Bi çek bi mûşekên hawn ji binaniya kaşê Îzaê her wiha jî ji gundê Minazê Kobanê û taxên Rojavayê wê Topbaran kirin bi mûşekên hawn ti ziyan negihîşte welatiyan lê ziyan gihîşte avahiyan. Hêzên pêşmerge li wê de careke dinê bersîva wan da û cîwarê wan careke dinê topbaran kirin bi mûşekan. Belê welat ji duh va bahoza berfê gihîşte Kobaniyê. Dixwazim hinkî rûnayî ti ser rewşa penaberan di vê yekê de bikî. Belê Ebdo em ji ber vê yekê li aliyê Sirûcê li aliyê cihê penaberan li di hundirê wek dibê xaknîgariya Tirkiyê de ti ziyan negihîşte wan ji ber ku ew problem ne tenê berf e wek dibê ev berf hewqasî ne mezin bû tenê li hundir bajarê Kobanê û li derdora wê li ziyan gihande ew kesên di navbera her du sînoran de sînorê Sûriyê û Tirkiyê de ew nêzîkî 10,000 welatî di nav wan de malbat hene di nav wan de kal û pîr hene di nav wan de zarok hene ew êşek gihande gihîşte wan Ji ber vê yekê ji bes lê tiştê herî balkêş Ebdo di hundirê xaknîgariya Tirkiye de li bajarê Pircizê ku bêhtirî 50,000 penaber jiyana xwe derbas dike bi rastî pêlên germayî ango derecet el herara carna carna bi şev digihê 10 derecan wek dibê. Di bin sifrê re ev jî wek divê bandor dike li ser tenduristiya zarokan bêhtir ji ber ku alavên germkirinê tune ne. Ji ta nuha tu amadekarî ji aliyê dewleta Tirkiyê ve tune ye. Tenê alîkariyên ku ji penaberan re tê ji aliyê wek divê partiyên Kurd di hundirê di hundirê dewleta Tirkiyê de ew hewqas wek divê aboriya wan jî tune ye li gorî derfetên di destê wan de xizmeta penaberan dikin. Nûçegihanê me li ser sînorê Tirkiyê û Kobanê Welat Bekir gelek spas. Belê temaşevanên hêja niha cem biçin Qamişlo û ji wê derê Doktor Nasir Hec Mensûr Serokê Komîteya Têkiliyên Derva yê Desteya Berevanî yê Kantona Cezîrê li gel me ye. Doktor Nasir tu bi xêr hatiyî vê bultenê destpêkê de dixwazim ji te nas bikim helwesta Rêveberiya Xweserî derbarî Kongreya Mosko çi ye? Silav ji te û hemû temaşevanan re. Ji xwe daweta ke ji Mosko hatiye ji bo Rêveberiya Xweser bi navê Rêveberiya Xweser hatiye. Birêz Aldar Xelîl vê tekez kir gelek cara di axaftinê xwe jî de a bi gelek malpera ve jî ev daweta hanê bi navê Rêveberiya Xweser em werê fam dikin. Êdî dinya hêdî hêdî ji bo rewşa Sûrî, ji bo gengeşekirina a di tartişmekirina, nîqaşkirina rewşa Sûrî êdî dibîne ev herêma Xweseriya Demokratîk û Rêveberiya Xweseriya Demokratîk terefekî cidî esas xwe ferz kir di vê merhela hanê de bi şerê xwe yî pir demokratîk çiqasî dijwar jî bû li dijî hêzê DAIŞ karîbû xwe wek qewetek pir demokratîk nîşan bida û ev dawa hanê ke bi navê rêveberiyê ji rêveberiya xweser re hatiye em wê tiştekî yanî ev rêveberiya xweser tiştekî îcabî dibîne îtîrafekê dibîne û ji ber wî hawî jî diyar e wê rêveberî û partiya rêveberiyê de di vê mutemerê Mosko de ge em jî esas hemî Kurd û hemî hêzê Kurdî xisûsen ê di rêveberiya xweser de tevlê bûne çareseriyek aştiyane dibînin û dibînin mubadera Mosko belkî çareseriyek be ya gavek bi di aliyê çareseriyê de ji ber wî hawî jî de wê rêveberî muşareke bike tê de. Belê Doktor Nasir, di kongreyên berê de ê Cinêf û yên din ve tenê aliyên ENKSê ve hatin vexwendin û li ser vê kongreyê a Mosko tenê rêveberiya xweserî hate vexwendin. Gelo ti têkilî di navbera we û ENKSê de hene da ku hûn şandeyekê ava bikin û herê nûnertiya gelê Kurd ên Sûrî li Mosko bikin? Ji xwe têkiliyên min muheqeq hene. Yanî ez bêge ez tefsîla van îşî hanê nas bikim. Encex hinek gav hatin avêtin ji bo avakirina rêvegera siyasî jî ew gavê hanê her çiqasî biçûk bin, aloz bin hinek mişkilê wê hebe jî lakin hinek gav hatine avêtin û tu carî diyalog di orta yanî rêveberiya xweser û xisûsen di vê fetrê dawiyê de û eneke re nehatî qutkirin û em jî hêvîdar in ke em karibin ewana jî xwedan tewr bin ji ber em dinerin ke Ev civîna hanê ji bo Kurda tevlêbûna wê pir pêwîst e, pir tişkî girîng e û wê fayda wê ji bo helwestê Kurdî bi tevayî hebe û ji ber wî hawî jî em kar dikin ji bo ke Kurd bi yek dengî herin. Yanî ew firsetê ke Cinêv yek û du du ji destê Kurda ve çûn û tu çare, tu helwest, tu stato Tu rewşek were ji Kurdan nehat qezençkirin, em bawer in êdî şert her û mercê ge ge di dinyayê de hene û di hundirê Sûrî de hene û karê ge Kurda bi tevayî kiriye û şerê ge Kurda kiriye êdî statok pir cidî didi Kurda di civînek wek a Moskow de û ji ber wî hewî jî em ê kar bikin ji bo bi navê hemî Kurda wefdek muşterek hebe ya jî Kurd bi yek hedefê biçin Moskow. Belê Doktor Nasir dema li derketina kongir gelekî nêzik bûye gelo hûn wek Rêveberiya Xweserî û nûnertiya gelê Kurd li Sûriyê dikin gava ku biçin Kongreya Mosko çi plan li pêş we hene û ne bi çi awayî çareserî bikin doza Kurdî li Sûrî? Encex ez vê pirsê yanî bi şiklekî am, bi şiklekî genel werê cewabayê karibim bidim. Xweseriya Demokratîk projeyê wê heye. Wexta ke bi navê Xweseriya Demokratîk tê xîtabkirin, projeyê me yê. Em xwedan wek hereket bi tevayî yanî wek hereketa siyasî a gelê Kurd a ge xweseriya demokratîk hatiye avakirin, em xwedan proje ne ji bo çareserkirina Sûrî bi tevayî ne tenê ji bo menatiqê Kurdî. Ji ber wî hawî em ê kar bikin ji bo çareseriyekê ji bo tevayê Sûrî jî pêşkêş bikin ne tenê wê ji bo rewşa gelê Kurd di Sûrî jî de û xurtkirina Vî rengê îdarê di mentiqê kurdî jî de û ji bo destekek navnetewî û bir tîpek ji bo tevayî Sûrî em ê ji bo vî hawî kar bikin. Yanî em naçin Mosko ji bo tenê em nîqaş bikin, em diçin projeyê me hene, ev projeya xweseriya demokratîk projeyek ez bawer im hêdî hêdî xwe isbat dike ge piçek zêde piçek kêm rengê çareseriyê ê tekane ye di hundirê Sûrî de. Belê Doktor Nasir wek tê ragihandin ku kongir di demeke nêzik de tê ye û hinek rexneyên we wek Rêveberiya Xweserî li ser endamên ENKS di Îtîlafa Sûrî de heye. Gelo di nêrîna te de gor ku mişte fêm kirî wê komîteyeke hevbeş a nûnertiyeke yek rêz di navbera we û ENKS û çi îhana aliyên Kurdî di Îtîlafê de wina ava bikin û li Mosko bicivin? Qenaetê min de ez vê nirîna xwe şexsî ji te dibêjim, di qenaetê min de zehmetiyê vî îşê hanê hene û îmkaniyê wê jî heye. Heger ene kese karibe xwe ji tehdîdê îtîlafê xelas ke û ene kese di mesleheta Kurda bi rastî de bifikire û ene kese bixwaze bi Kurda re, bi hundirê Kurda re û daxwazê gelê Kurd pêk bîne, Gerek bi yek kaxet mere kare here Mosko. Ancak di wir de zextek mezin li ser ENKS ji aliyê Îtîlafê heye. Îtîlafê tehdîd kiriye. Kî teref here Mosko wê berawaz in. ENKS wê vê tehmûl bike, tehmûl neke. Wê hebûna xwe di hundirê Îtîlafê de esas bigire ke Îtîlaf îro pir eşkere ye ji heta Serokê wê Xalid Xoce û Îtîlafa Çiklê ge çêbûye ge bi tevayî dijminayîtiyekê ji Kurdan dike heta do bû jî şerê Cebhet Nusra digo evana ketîbê şorişger in ên himber Sûrî kar dikin ser Cebhet Nusra ge her kes dizane wana gotiye em ji Qaîdê ne eger îrada wê qebûl bikin ji xwe pir zehmet dibe. Zehmetî û nezehmetî di vir de ye, yanî ez dixwazim kurd kurt bêjim, heger enekese îrada kurda ya cizekî ji kurda ya mesleheta kurda bixwaze temsîl bike, ji xwe di kaxetek yek mere kare here Moskow. Belê gelek spas ji Qamişlo Doktor Nasir Hec Mensûr Serokê Komîteya Tîkiliyên Derve yê Desteya Berevanî ya Kantona Cezîrê gelek spas. Endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurd li Sûriyê Îsmaîl Hemê ragihand ku têkilî di navbera ENKS û tev demê de gihan riyake girtî. Li gorî Hemê ji malpera Pars News re tev demê bi derxistina civîna lêvegera siyasî de berpirsyar e. Hevdem Hemê diyar kir ku tev demê bê ku ti sedem dikevin nav karûbarên encûmenê de. Serkirdeyê Partiya Yeketî Îsmaîl Hemê her wisa got ku tev deme bi rengekî ne rewa nûnerên her sê partiyan ku ji ENKS'ê hatine bi dûrxistin anîne civînê. Hevrêzên Tevgera Çaksazî li Hesekê, Amûdê, Serê Kaniyê û Dirbasiyê têkildariya endamekî xwe yê bi berê di daxuyaniyekê de derxist. Di daxuyaniyê de hat ku endamê tevgerê Ehmed Osman bê ku li hevalên xwe vegere di hîn karên radibe û ji ENKS'ê xwestîbû ku nakokiyên tevgerê çareser bike û beşdarî civîna ENKS'e bi encamên tevgerê re rabe. Di domahiya daxuyaniyê de hat ku lihevkirinek li Amûdê çêbû lê di heft yekî 2015 de Osman bi daxuyaniyekê derket û hate zanîn ku ew ne bi hewledanên lihevkirinê re bû. Belê temaşevanên hêja em ê bultena xwe berdewam bikin. Emînekî rêxistina DAIŞ'ê ku tê gotin destê wî di kuştina Kurdan de hebû li Mexmûrê hate kuştin. Her wiha pênc efserên artêşa Iraqî li Mûsilê ji aliyê DAIŞ'ê ve hatin kuştin. Berpirsê Şaxê Partiya Demokrata Kurdistanê PDK li Mûsilê Ismet Receb got ku emîrekî DAIŞ'ê bi navê Yasir Hazim Hisên îro li sînorê Mexmûrê hate kuştin û cinazeyê wî ji aliyê hêzeke mezin ve li gundê Gog Celîl. hate veşartin. Li gorî zaneyariyên Îsmet Receb ku ew emîrê DAIŞ'ê neyarê Kurdan bû û destê wî di kuştina Kurdan de hebû, berpirsê şaxê pdk li Mûsilê aşkere kir ku çekdarên DAIŞ'ê pênc efserên artêşa Iraqî li navenda Xizlan ya leşgerî li bajarê Mûsilê bi guleyan kuştine. Piştî êrîşa çekdarên DAIŞ'ê li ser navçeya Giwêrê ya 45 kîlometr dûrî Hewlêrê ye, hêzên pêşmerge karîbûn bi tundî berseva wan bidin û ew dever bi temamî kontrol bikin. Li gorî berpirsên pêşmerge li eniya Gewêr û Mexmûrê ew êrîş bi nişka ve bû û çekdarên DAIŞ'ê teknîkên nû bi kar anîn. Çekdarên DAIŞ'ê zirar û ziyaneke mezin li wê derê dîtin ku bi dehan term li şûna xwe hiştin. Wan çekdaran her wiha hejmarek xelkên sivîl ên wê deverê jî kuştin û bi gotina fermandarên pêşmergeyan hejmarek pêşmerge jî şehîd ketin. Malpera Spiegel Online ya Almanî di raporeke taybet de û jêderekî ji Wezareta Bareganî ya Almanya ragihand ku welatê wan daxwaza çekên zêdetir ji hêzên pêşmerge re dikin. Her wiha endamekî Komîteya Derve ya Partiya Çep ya Almanî jî parçekirina Kurdan wek sedema parçekirina Iraqê dide zanîn. Her wiha derbarî corê wan çekan ku Kurdan daxwaza wan jî kiriye, malpera kovara Spiegel wiha dibêje, Lîsteya ku berpirsên Kurdan şandine ne bi destê Wezareta Bergeriyê dê, lê amadekarî tê kirin ku çekên zêdetir ji Kurdan re were şardin. Çepên wî welatî û endamekî Komîteya Derve ya Partiya Çep a Almanî bi navê Jan von Akin bi tundî rexneya li planên hikûmetê wê welatî dike bo şandina çekên zêdetir bo Hewlêrê dike û daxwaza şandina alîkariyên mirovahî jî dike. Kovara Der Spiegel ya Almanî ragihand ku serokê rejîma Sûrî bargehên çekên newewî bi erdê ve ava dike. Li gorî Spiegel ku Esed bargehên çekên newewî li navçeya Cebeliyê nêzî bajarê Qisêr yê gundewarê Hemsê ava dike. Ev bargeh bi navê Zemzemê tên naskirin. Her wiha rejîmê 8000 xetên petrolê gihandine wê deverê da ku uranyum çêbike. Derbarî rewşa meydanî li Sûrî û li gorî komîteyên hevrêz ên xwecihî îro bi pekrewanbûna neh kesan dest pê kir. Çar li Dêra Zorê, du du li Helebê, du du li Idlibê, yek li Der'ayê. Li gundewarê Der'ayê, Dêra Zorê, balafirên şer yên Hevpeymana Navdewletî hejmarek gund armanc kirin û di encamê de gelek dever wêran kirin. Li gundewarê Der'ayê firokeyên rejîmê bajarê El Sûra û Elema bi 13 êrîşên asîmanî topbaran kirin û hate zanîn ku sê sivîlan jiyana xwe ji dest da. Li bajarê Selqînê yê gundewarê Idlibê pevçûn di navbera Eniya Nusra û hêzên rejîmê de rûdan û hejmarek leşker ji her du aliyan hatin kuştin. Li Himsê çalakvanan ji taxa We'r a dorpêçkirî dane diyarkirin ku bi sedan ji malbatên Himsê yê ku ji ber mîlên rejîmê reviyane niha nêzî mirinê dibin ji serma û birçîbûnê. Her wiha çalakvanan dane zanîn ku hejmara welatiyên taxa We'r digihê 300 hezar kesî û jiyaneke zehmet derbas dikin piştî hatina bahoza dawî. Li gundewarê Der'ayê firokeyên rejîmê bajarokê Esûr û Elma bi 13 êrîşên asîmanî topbaran kirin û hate zanîn ku sê sivîlan jiyana xwe ji dest dan di nav wan de du zarok hebûn û hejmarek birîndar ketin. Hevdem firokeyên rejîmê Tel El Hara jî bi çar bermîlên teqîner topbarandin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li Kevîka Lîwayê 82 an de rû dan û di encamê de Artêşa Azad tangek rejîmê tê kişkandin û hate diyarkirin ku Artêşa Azad êrîşî derdora Kampa Der'a û Rêbenda El Mehakim kirin û hate zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li gundewarê Idlibê çalakvanan dane diyarkirin ku hejmarek çekdar êrîşî zindana Cebhetun Nusra li bajarê Selqîn kirin û hate diyarkirin ku hemûyê di zindanê de berdan. Her wiha ji aliyekî dibe firokeyên rejîmê bajarokên Sermîn, Neyrib û Xan Sibil bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin û di encamê de zarokekî jiyana xwe ji dest da. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarê Seraqib û navçeya El Duwêr jî topbaran kirin bê ku ta encam hebin. Belê temaşevanên hêja em niha hewl dikin ku biçin Qamişlo û ji wê derê birêz Fêsel Yûsif serkirdeyê Tevgera Çaksazî li gel me ye. Birêz Fêsel bi hêvî me têkiliyên tora telefonê baş bin vê carê êvar baş. Tu bi xêr hatî vê bultenê destpêkê de di hundirê tevgera çaksazî de çi çêdibe? Tevgera çaksazî berî sê sal çar sala dest bi karê xwe kir wek tevgerek ji bo meselen hundir û ê tevgera kurdî bi taybetî partiyek em tê de bûn. Berdewam bû ez dixwazim ez bibêjim ew tevger Ti nerînê siyasî ê muxtelif ê xîlaf tune bû. Di civata xwe yî di dua de ya ku di tebaxê de li dar ket, hinek heval nehatin şixulê deh dozdeh hevala. Ew jî xwestin civatek taybet carek dî çêbibê, ma erê kir ji wa re. Hinek heyvek di do yanî nerînê me ne wek hev bûn. Me got em çênabê wek tevgerekê. Welew hevalek bê, du heval bin, çar heval bin, divê nerînê me timama tevlî hev bibin. Ew jî bi hevdu re ma karîbû em bigihin sîxetek bi dawî û em îro jî timam bi hevdu re dişixulin, ti pirsgirêk neman û hevala timamî jî ê ku ewil daxuyanî derxistin, dîse jî zelal kirin berdewamiya karê xwe û îro jî em bi hevdu re ne. Tiştekî ku bibê sebebek ku me jev dûr xê tune tevgera çaksazî carek dî dewra xwe di hundir wê encûmenê de wek ku berê dikê di nav îtîlafê de di peywendiyên Kurdistanî de ewa ku arîkar bê birêgirtin li pêşiya muhaterata xurtkirina karê Kurdî berdewam e û wê berdewam bibê. Belê birêz Fêsel dûrî pirsgirêkên tevgerê sedem çi ye ku tev dema her sê partiyên ji enekese bi dûr ketine beşdarî civîna lêvegera siyasî dixe? Yanî ême mesela yanî em mesela lêvegera siyasî yek ji xalê rêkeftina Dihokê ye. Dixwazim zelal bê ev ne. Rêkeftina Dihokê lêvegera siyasî dibêjê Di alî ne, di aliyê siyasî bi hev dûr in e, ENKS û Tevdem. Ew her du jî wê şeş kesa hilbijêrin. Ne mumkin e îro yanî li vê nisbê yanî bi çi rengî bê bi alîk ser hesabê alîkî dîtirê bê. Encûmen îro sê partî hebûn biryara wê endametiya xwe li ser wa hiland. Dawa mesela 40% ê xwe zêdeyî wê ne pêve nake, her şeşê ku hatine hilbijartin îtîraz ser wan tune. Rêkeftina Dihokê bi ciha kesek nikare jê derbas bibe. Em dibînin ev rêkeftina Dihokê û lêveger hêvî û nerînin miletê me tê de û bi xizmeta miletê me pê bê em ecele dixwazin ku ev lêveger bi kar were ji ber komîteyê wê dîtirê jî yê ku alim li benda wan e em daxine kar. Ti problemê encûmenê nînin ji bo civatê û lêvegerê em rûnin û em dest karê xwe bikin. Belê birêz Fêsel derbarî mijara Kongreya Mosko berî ku me hewl bikira em bi te re telefon bikin Doktor Nasir Hej Mensûr dibêje ku endamên ENKS di Îtîlafa Sûrî de di ezmûnekê de ne û ji ber îtîlafê nikarin ti biryarê bistînin eger beşdarî Mosko bibin an na. Helwesta ENKS derbarî vê yekê çi ye? Gelo wê tevlî Rêveberiya Xweserî bibin û biçin Mosko ji ber ku vexwendin tenê ji Rêveberiya Xweserî re hatiye? Ez dibêjim meselek heye hê berî ku encûmen jî çêbibe û piştî Encûmena Niştimanî Kurdî biryarek Me wek partiyên kurdî ino ê me bi serê xwe em ê tiştekî nekin bê birederin dî di opozisyonê de. Û îro jî wextê em di opozisyonê de ne nerîna me bi çareserkirinek siyasî ye. Heta Kongreya Cinêv me erê kir li ser hazirbûnê di hundirwê îtîlafê de. Em dibînin çareserkirinek li Sûriyê wextê bibê divê seranser Kesên opozisyonê timam li ser erê bikin û hinek zemana ne hinek zemanatin duwelî hebin jî bi ser xistinayê. Heta niha di ilmê me de Mosko vexwestinên ku kirine bi nav taybet in. Heta ne bi navê îtîlafê ne bi navê Heyet Tensîq. Û hêvîdar in çi çareserkirin bê ne ji ber ku li Mosko ya li cihekî dîtirê çi çareserkirinek siyasî bê bi zemanek duwelî bê em muarada timam ne ji alîkî tenê bê. Em ne dijî ne bes Kurd tenê haziriya vê meseleyê çareser nake û Mosko jî wek carek dî dibêjin vexwestinê heta niha kesayetî ne lê di îtîlafê di civatê wê berî demekê de jî ser hat sekinandin heya xwe siyasî dixewiland ku berdewam bê heger rûniştinê ku li Qahîra çêbin ya êdî tirê ser vê mesela Mosko û xeyrî Mosko li ser bê sekinandin. Belê ji Qamişlo birêz Fêsel Yûsif Sekreterê Tevgera Çaksazî gelek spas bo beşdariya we. Belê temaşevanên hêja bultena me berdewam e lê piştî navberekê. Li Almanya zarokên Kurd berhemên xwe pêşkêş dikin. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام من لم يجد حيزا للمنام من فقدوا حقهم في الكلام قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. Pakrevanban û birîndarên teqîna Efrînê de û penaberên kampa Efrînê giliyên kêmbûna alavên zivistanê dikin. Li Kobanê û Serêkaniyê pevçûn û operasyonê aşîtiyê di navbera Tirkiye û PKK de nêzik dibe. Aldar Xelîl dibêje, çareserkirina krîza Sûrî li Mosko ye û di hundir Partiya Yeketiya Demokrata Kurd de parçe bûn. Hejmarek ji endamên Partiya Yeketiya Demokrata Kurd ku ji dest karê partiyetiyê berdabûn civîneke berfireh li bajarokê Girkê li gel darxistin û Kemîran Hac Ebdo wek sekreter ji xwe re hilbijartin. Peyamnêrê Orient News li Girkê Legê ragihand ku 30 kesayetên partiyê civînek li dar xistin, bê ku Zeredeşt Mihemed tê de beşdar bibe. Her wiha li ser zara hîn siyasetmedaran ragihand ku ev civîn wek bersevek bû li ser civîna berfireh ku berî anha li Efrînê li dar ketibû. Sebaret bi gotina Serokê Rejîma Sûrî Beşar El Esed ku di bajarê Tertûsê de bîstî yanzan 2014 de gotibû ku di sisî yekan 2015 de rojnameya El Xeber a Libnanî de hatibû belavkirin ku tê de dibêje ku Kurd sû şeş ji sedî ji miletê parêzgeha Hesekê ne û Kurd bi alîkariya Emîrêka daxwaza fedriyaliyekê ragihînin. Sekreterê Partiya Yeketiya Kurd Brahîm Birro di daxuyaniyekê de derket. Di dûmahiya darxuyaniyê de hat ku ji Kurd rastî siyaseteke necatperest li Sûriyê hatin û herêmên Kurdî li ser parêzgeha Hesekê, Reqa û Heleb hate parçekirin. Birro got ku ji ber siyasetên rejîma Sûrî û desthilatdariya PYD Kurd neçarî revê man da ku pêdeviyên jiyanê ji xwarin û tiştên din peyda bikin. Her wiha Birro mametiya ma ku Esed dibêje me nasnameya Sûrî da Kurdan bê nasname û got ku pêwîsta wan Kurdan bi nasnameyê ji wan hatibû kişandin, heqê wan li wan vedigere wek lîborînekê. Li bajarê Berlînê çalakiyên bo zarokên Kurd li dar ket. Di çalakiyê de berhemên wan zarokan yên têvil li ser daketiye hate pêşkeşkirin. Agahiyên bêtir di derbarî vê yekê li ba nûçegihanê me Meksîm Îsa. Bi amadekirina Komeleya Yasa ya Piştgiriya Çandê û Komeleya Sozik ya Çanda Kurdî li Berlînê, bernameyek bo kifşkirina behremendiyên zarokên Kurd li gelk workshopên hunerî li dar ket. Zarokan li pêşiya Komîteya Jûrî ya Pêşbirka Behremendiya Herî Çak hem nîgar dikirin û hem jî stran û mozîk û dans dikirin. Kesên amadekar û malbatên zarokên beşdar çalakiya xwe bi girîngî nirxandin. Bi rastî jimara penaberên zarok ê Kurd li Berlînê, Almanya bi rengekî gelemperî pir bûbû. Me dît gerek têkevin dorpêçekê yan jî seqayekî hunerî û me em ya me dixwest bêhtir nêzîkî hev bin zarok û em wan berhemdariyan wan derxînin derve. Gelek ji wan fedî dikin, gelek ji wan cara yekemîn e. Me xwest em vê em yasa digel Zozik em vê şevê li dar xînin ji ber ku zarokê Kurda gelkî bi girîngiya derxistina va berhema li xerîbiyê dixwazin bikin. Zarokên ku ji her çar perçeyên Kurdistanê beşdar bûbûn, stran û muzîk bi zimanên Kurdî, Erebî, Tirkî û Elmanî pêşkêş kirin. Tevî ku gelek ji wan cara yekê ye li pêşiya cemawerekî behremendiya xwe pêşkêş dikin. Bername bi giştî baş bû lê ez bêjim hindik heyecan hebû. Zarok bawerim cara yekemîn hindik kes derdiketin ser sahnê û hindik talentê xwe nav xwe de vedişartin. Yanî em bêjin di çend beşa de min dît yanî mesela dikaribûn hîn zêdetir xweştir bigotana. Lê ji ber ku ew jî kêmasîkê aliyê me de yanî em zêde me bernameyê wisa ji wan re çênekirine. Workshopa nîgarkirinê ya herî bêtir bû ku zarokên Kurd tê de beşdar bûbûn û ji ber karê wan yê xweşik û bêhempa dilê mamosteyê wan şad bû. Her yek ku gava ramanê xwe di hundirê resmê xwe digotin, dilê me ro wilo fire dibû û karekî dikin ew karê hanê hîna girêdayîn bi welatê xwe ve, hîna girêdayîn bi xelkê xwe ve, hîna dixwazin welatê xwe ava bikin di riya pel û renga de. Ji ber vê yekê ev zarokana êg wê sibê wê milet yanî wê îtîmadê ser wan bike û em divê em van ramana li pêş xin û wan bidin ser hevdu ro bi ro ji bona xatirê ku ev zarokana karê xwe pêk bînin. Li dawiyê tabloyên zarokên Kurd hatin pêşkêşkirin. Paşê zarok bi cil û bergên Kurdî ku ji aliyê Xanim Ala ve hatibûn amadekirin hatin ser dikeyê û hemû li gel her sê behremendiyên çak ên pêşbirkê ji aliyê komîteya jorî ve hatin xelatkirin. Her çendîn ku çalakiyên ji bo zarokan li biyaniyê ji hêla Kurdan ve pir kêm in, lê dîsa jî hinek komele û sazî guh didin hêvî û daxwaz û behremendiyên zarokan. Meksîm Îsa Orient News, Berlîn. Li Serê Kaniyê li navenda dad û avahiyê semînarek li ser tundetûjiya li dijî jinan hate lidarxistin. Di semînarê de hejmarek siyasetmedar, parêzer, rojnamevan, cemawerekî mezin ji nişteciyên Serê Kaniyê beşdar bûn. Di semînarê de mijarên tundetûjiyê li dijî jinan bi gelek şêweyên din hate gengeşekirin. Her wisa ji bo guhertina van kiryariyan gelek pêşniyar hatin pêşkêşkirin. Li bajarê Dîrikê krîza elektrîkê ber bi xerabiyê ve diçe û gelek welatî û firoşgeh zirarên mezin ji vê yekê dibînin û neçar dibin ku cînatoran li ser petrolê bi kar bînin. Lê pir caran petrol jî peyda nabe. Agahiyên bêtir li ser rewşa elektrîkê li Dêrikê di rapora Fener Ehmed de. Li berdewamiya çar salên borî û ji sedema krîza Sûriyê, milet zehmetiyan dikêşînê û di gelek astangiyan re diborê, wek birîna elektrîkê li wextên dirêj. Li Dêrikê rewşa elektrîkê hingî dibe ber û nebaş diçe û çareseriyên ku welatiyan jê re deynayên wek jeneratorên elektrîkê yên taybet ji mal û firoşgehên xwe re ne baş bûn. Kesên ji welatiyan hewl dan ku jeneratorên mezin bînin û elektrîkê belav bikin bi ampêran. Asî em mehana te bînin nahiya kehrebê de xasatan wextê dibê êvar. Êvarî rehnî nîne û şehnê me jî Kêm yanî kehrebê gelekî namînin, dom nakin yanî nayê şehnandin. Vêca bi camê re em welê danîne, em embêr dane me, çar embêr me anîne. Ev çar embêrê enê têra me dikin yanî televîzyona me pê dikeve, rehniye malê tevt pê dikevin. Ampêr ew e navê hêz û xurtbûna elektrîkê ta ku dezgehan pê bixe û buhaya wê 750 lêreyên Sûrî ji bo yek ampêrî muhane. Dema berî ampêr werin kehrewa me gelekî nexweş bû. Yanî saetkê hebû di du an hebû, caran saetkê hebû sê an hebû. Piştî ampêra dihatin em nema bi kehrebê û qutkirina wê dersin yanî mucared kehreba qut dibê em diqulibin. Berî kehreba berî ya ampêra were şixulê me gelekî diatilî. Heta betaliyên me jî vala dibûn. Îro elhemdulillah baştir e. Û meldê me teqrîben 900 embêr e. Em dikarin 700 embêra bidin ji ber xatirê matorê me mirteh bê. Teqrîben niho me 600 embêr dane teqrîben nîvê sûkê me xetandiye û her mehelekî em heseb reya ewliya wî didinê. Yanî hinek dixwazin du embêra, hinek dixwazin çar embêra, hinek dixwazin şeş embêra. Yê înare tenê bê du embêra dibê. Yê mekînê xiyata me xiyata we bin çar embêra dibin û sehra embêrê me teqrîben 750 wereqe ye. Bazara Dêrikê ji dengê bilind hinekî xilas bû û gelek karên ku dihatan rawestandin niha astengiya wan çareser bû. Şixulê min îtîmada wê 100% ser kehrebê ye. Ji berî em ampêra deynin saetek me re hebî em nedilehiqîn şixulê xwe bikin. Niha hemdillah me ampêr danîne teban min çar ampêr ji mehelê xwe re danîne. Ez gelkî mirtah im û şixulê min gelkî baş bûye. Gelek taxên Dêrikê hîn astengiya birîna elektrîkê li ba wan nehatiye çareserkirin. Fener Ehmed Orient News, Dêrik. Belê temaşevanên hêja niha jî em biçin Hewlêrê û ji wê derê birêz Kamîran Haj Ebdo sekreterê nû yê beşê nû yê Partiya Yeketiya Kurd li gel me ye. Doktor Kamîran tu bi xêr hatî vê bultenê. Gotina yekê ya kolana Kurdî îro ye ku civaka Kurdî bi hewceyî partiyeke nû ye. Doktor Kamîran? Belê bira, civaka Kurdî bêguman ne hewcî partiyeke nû e, lê bi hewcî partiyeke ku xwedî rêbaza xwe derkefe, xwedî li doza Kurd li Sûriyê derkefe, dervayî siyasetên mehawira, ji siyasetekê, partiyekê ku pêgiriya xwe berî her tiştekî bi viyan û daxwaz û berjewendiya miletê Kurd li Sûriyê be. Ji ber wê jî me dî ku ev gaveke pêdivî ye, her çendî tehl bû jî lê jê pê ve tu rê nemabûn, ji ber duh jî û îro jî em me dixwast ku em berî her tiştekî xizmet doza gelê Kurd li Sûriyê bikin, li Rojavayê Kurdistanê bikin. Belê Doktor Kamîran yanî ev tê wateyê ku parçebûneke nû kete tevgera Kurdî planê we çi ne wina çawa karê xwe bikin li gel enkese yan wina tenê xwe bi ser xwe bin karê xwe bikin? Belê wek hûn jî dizanin hin hevalên me yên di di serkirdatiya partiyê de bi rastî asta partiya me di warê rêxistinî, di warê siyasî û di warê têkiliyên bi partiyên bira di Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê de ku em jî bi wan re endamekî damezinêr bûn, gihantibûn asteke gelek xerab. Ême wek Partiya Yekîtî Demokrata Kurd li Sûriyê em pêgiriya xwe bi rêbaza xwe ya siyasî tînin, bi biryarên kongira xwe tînin û em weke endamekî bingehîn ji endamên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li xwe dinivin, ji ber wê jî em hêvîdar in ku birayê me di Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê de biryareke wêrek û di xizmet doza Kurdî de bistînin da ku em di wê encûmenê de berdewamiya karê partiya xwe bikin û em pêgiriya xwe bi hemû biryarên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê tînin, nemaze jî di vê dema nazik de. Belê gelek spas ji Hewlêrê Doktor Kemiran Hec Ebdo bo va agahiyan. Di dawiya bultena me de ser nûçe. Pakrewan û birîndar di teqîna Efrînê de û penaberên kampan Efrînê giliyên kêmbûna alavên zivistanê dikin. Li Kobanê û Serêkaniyê pevçûn û operasyona aşitiyê di navbera Tirkiye û PKK'ê de nêzik dibe. Aldar Xelîl dibêje çareserkirina krîza Sûrî li Mosko ye û di hundir Partiya Yeketiya Demokrata Kurd da parçe bûn. Bultena me ya îro bi dawî hat temaşevanên hêja heta siba her şad û bextewar bin. نحن أطفال السلام صمتنا يبكي الكلام فلتحمونا يا كرام ما نعانيه حرام ما نعانيه حرام ما نعانيه حرام كم أذينا. كم ظلمنا كم شردنا واغتربنا كم أذينا كم ظلمنا كم شردنا واغتربنا نحن أطفال السلام صمتنا يبكي الكلام فلتحمونا يا كرام ما نعانيه حرام نحن أطفال السلام صمتنا يبكي الكلام فلتحمونا يا كرام ما نعانيه حرام حرام Çendî êşiyan jar û perîşan Derd li me pir bûn qet nîne derman Çendî êşiyan jar û perîşan Derd li me pir bûn qet nîne derman.